سرێکانیە وەکو هەموو کەسێندن و وەکو هەموو باژار و جیگە هێدن جیە گوتلێژی یا بجیە گوتژێ بێت هەر کویرێکێژی ئەو جیگە نایەژی بیرکردن یانی تل پاریس بێت تل لۆندۆن بێت تل بەرلین بێت تل کیژا باش وڵاتی بژی جیە گوتژێ چێ بوویە چەندی بوان مقارنەژی نەیەکردن ئەو جیگە هەر دل و مەژیدە دمینێ ینی سەرێکانیە ji bilî ki bajarê min e bajarekî navnetewî ye bajarekî gibandoreke gelek mezin di çerxekê de li jiyanê kiriye bajarê Nefertîtî ye Nefertîtî ya ku hukmdariya Misrê hettanî çerxa dawî jî ew ê nakir bajarê Til Helaf bajarê gelek tişt û bûyerên xweş li wî bajarî çêbûne hunermendên mezin jê derketine nivîskarên baş jê derketine serêkaniyê wateyeke wênî di jî heye ki serêkaniyê bûye du perçek ser bi Tirkiye ve berdan dagirkeran û perçek jî bi ser Sûriya îro ve berdan hêlekê navê guhertin kirin Ceylan Pînar û hêla dijî kirin Rasil Ayn yani bîranîn û tiştên serêkaniyê gelek bi wate ne egerin behsa wê nabikin bi rastî gelek tişt hene.